Li Ceremana çi diqewime? Ceremana devereke nêzîkî Şamê ye. Piraniya xelkên ku tê de dijîn Durzî ne. Yanî girêdana wan bi Siwêdayê re pir xurt e ji ber ku ji heman mezhebî ne û bi rê û resmên xwe ve pir girêdayî ne. Ji doh êvarî de şerekî giran li Ceremana rû dide. Sedema wê jî bizanin ku dengekî WhatsApp e. Ji ber ku kesekî dengekî WhatsApp belav kiriye, ew çekdarên ku xwe bi ser hêzên Şamê ve dihesibînin, êrîşî Ceremana kirin, avêtin ser malên Durziyan ew talan kirin. Axir ciwanên Durziyan jî li hemberî wan çek rakirin û li wê derê şer derket. Li gor Çavdêriya Sûrî a Mafê Mirovan 12 kes hatine kuştin, şeş ji Durziyan û şeş jî ji desthilata Şamê. Desthilata Şamê bi daxuyaniyekê got ku wan destwerdan li vê meseleyê kiriye, Xwedê giravî ji bo ku ev vê meseleyê çareser bikin. Li gor agahiyên ji Ceremana hatine vê gavê tevger di ewê taxê de nemaye, yanî dikanên xelkê girtîne, çûn û hatin li wê derê hatiye rawestandin lê pirsgirêk nehatiye çareserkirin. Karwanên eskerî him ji Siwêda û him jî Şamê ber bi wê taxê ve hatin. Nayê zanîn dê ka encamên ewê pevçûnê çawa li ser Durziyan vegere. Em bi hev re him li dîmenan û him jî li agahiyên berfireh guhdarî û temaşe bikin. Li taxa Ceremana ku piraniya wê Durzî ne şerekî giran rû dide. Şevê din çekdarên ku xwe dispêrin desthilata Şamê bi ser malên Durziyan li taxa El Ceremana de girtin. Li beramberî wê ciwanên Durzî berevanî di ber xwe de kirin. Lewra bêyî ku desthilata Şamê hewl bide vê pirsgirêkê çareser bike, bi rengekî çalak kete nava vê pevçûnê de. الله اكبر الله اكبر الله اكبر ولله الحمد نصرة لرسول الله. Çekdarên Şamê bi çekên giran malên sivîlan yên li taxê bombebaran kirin û çend sivîl birîndar bûn. Wekî tê dîtin çekdarekî bi şûrê di destê xwe gefa kuştinê dixwe. مسير الأمور بأمره نقول لك يا عدو الله. Şerê di derengiya şevê derket bi çekên giran rû da. Vê sibehê ji Swêda û Şamê karwanên leşkerî şandin Ceremanayê. حيهم اسماعيل الذيب يلا حيهم حي الشباب. Li tenişta Ceremana li sehnaya şer rû da. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê bîlançoya şer da. Li gorî wê di şer de şeş Durzî û alîgirê wan û şeş çekdarên alîgirên desthilata Şamê hatin kuştin. Li rex vê gelek birîndar jî hene û rewşa wan jî giran e. Li gorî hat ragihandin sedema rûdana vî şerî dengekî WhatsAppê ye. Aliyên Sunnî dibêjin di wî dengî de peyvên nexweş li ser Hezretê Pêxember hatine kirin. Wezareta Hundirîn a Desthilata Şamê li ser van geşedanên li Ceremana got ku ji ber belavkirina wî dengî û rûdana şer endamê wan hatine kuştin û wan jî desteka leşkerî şandiye. Desthilata Şamê diyar kir ku ew ê sûcdaran darizînin û lêkolînên li ser dîmen heta gihîştina rastiyê bidomînin. Koma çekdar a li Swêda yê Lîwa El Cebel destdirêjiya li dijî cihên olî û pîroz şermezar kir. Her wiha bang li gelê Sûriyê kir ku dev ji siyasetên mezhebî berdin û bi hev re welatê xwe ava bikin.